Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdara derb û meselekî me kurmanca heye. Dibêje kî yekê gotiye hoste necar, hoste necar. Rabe razê wekî hecar, Xuda yeke dergeh hezar. Belê dibêje kî zemanekî padîşahek hebûye. Ev padîşah derketiye sûkê, derketiye çarşiyê. Nava çarşiyê cilê xwe degiş kiriye, dibêjinê tebdîlê qiyafet. Qiyafetê xwe degiş kiriye, nava çarşiyê geriyaye rastê jinkekê hatiye. Dema rastê jinkê hatiye û dilê wê ketiye jinkê, aşiqê jinkê bûye, gotiye wezîrê xwe wezîr here vê jinkê bibîne ka eva qîza kê ye tê min re bixwazî. Belê dibêje wezîr pey jinkê dikeve, jinik diçe dikeve mala dikeve dikanekî û ew dikancî jî necar bûye yanî marangoz bûye. Dema dikeve dikanê Lê dirne xweyê dikanê dibêje kî jinik here evê bîne, jinik here evê bîne, jinik here evê bîne, jinik tu mabûy ku wezîr dizane kî eva ne qîz e û jin e. Dizvire tê ba padîşah, dije padîşahê min eva jinka te dîtî, eva qîzka te dîtî ne qîzik e, eva jinik e. Jina hoste necar e, necar e keye, marangoz e, eva jina wî ye. Dibêje walla tu çi awayî dikî bikî tu evê jinkê min re bînî, ez ê gel wê jinkê bizewicim. Wezîr dibêje padîşahê min çênabe em ê kut vê jinkê te re bînin. Dibe micadala wezîr û padîşah sonê de fikrek tê aqlê wezîr. Wezîr dibêje padîşah dibêje tu gazî vî necarî ke zaten marangoz e bira bê bêjê de ey marangoz heta sibê şevaqê tu hezar tabûta çênekî ez ê Te îdam kir heta sibê şevaqê. Ew jî zaten nikare hezar tabûtê çêke û dema bû şevaq tê evî gazîkî bikujî tê îdam kî dema te îdama wî kir te dar da kir û jina wî yê bimîne erdê û tê jina xwe re bînî. Cewala te fikrekî xweş bû. Bi herin min re bînin. Diçin hoste necar tînin hoste necar tê welhasil dice hoste necar dibêje eva Heta sibê tê hezar tabûta çêkî. Ja padîşahê me ez nikarim heta sibê hezar tabûta çêkim. Anca yekê du du belkî ez sisiya çêkim. Dibêje Xwedê ez nizanim. Tu çê dikî heta sibê hezara çêke. Tu çê nakî sibê şefeq ez ê te îdam kim. Dije here ew derdikeve tê mala xwe rengê wî çûye heta sibê çi hezar tabûta çêke. Jinik tê ba jinik dibêje kî dibêje hoste necar ka derdê te çi ye tu çi rihanî? Dije welleh jinik ez nizanim. Ez nizanim ka derdê padîşah çi ye. Çimkî padîşah gazî min kir ku heta sibê hezar tabûta tê çêkin. Ka zê hezar tabûta çi çêkin? Ka derdê wî çi ye? Çira heta hezar tabûta dixwaze? Tabî mesela jinik, meselê ne jinik, ne hoste necar pê nizanin. Nizanin yanî dilê padîşahê ketiye jina hoste necar. Welhasil jinik gazî dike. Ce hoste necar, hoste necar. Rabe razê wekî hecar. Û Xuda yek e dergeh hezar. A ev mesele di vira tê. Ê tabê hoste necar diçe radizê. Ê xewa wî nayê. Xwe dide vî milî, dide wî milî û kêrî nake xew nakeve çavê wî û bizmarekî jî textekî nade. Heta dibe sibe, sibe radibe tam êdî yê rabe here îşê xwe derî didin. Lê dirne du esker. Dibêje eskera babo min bibin. Min îdam bikin û çi tîne bîne ser min. Welleh min yek tabût jî çênekiriye. Kuro dije çi yek tabût, çi hezar tabût. Dije rabe dije îşev padîşah mir û tabûtekê jê re çêke wezîr em şandine em ê padîşah defikin. A ev mesele tê ser çi? Merivê xwe yê zulmê be, merivê xwe yê neqenciyê be, merivê qelbê wî de nexaşî û nebaşî hebe, bira bizane ew nexaşî nebaşiyê bê serê wî. Xwedê rojekî bela wî bide. Ber wê ez vira evê meselê derbê meselê de çi em ê derxin? Em ê qelbê xwe, canê xwe, ruhê xwe, her tiştê xwe zaf saxlem bin. Em ê zaf baş bin. Em cînarê xwe re tişta nebaş naxwazin. Em birayê xwe re tişta nebaş naxwazin. Em hevalê xwe re tişta nebaş naxwazin. Em gundê xwe re, em şehrê xwe re, em memleketê xwe re tişta nebaş naxwazin. Eger em tişta nebaş ji bo re dost û heval û ehbab û gundî û miletê xwe bixwazin, wellahî wellahî musîbetekî mezin ê bê serê me. Ber wê yekê ev mîsala hanê me re zaf Hîkayekî hikmetlî ye. Xwedayê Teala pişta zalima bişkîne, pişta nebaşa bişkîne û me hemiya jî islah bike, bixe rêya Quranê, rêya sunnetê. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.